Devê eyda eyda Remezanê ez li miletê xwe timama pîroz dikîm û li serokê xwe û li timama ez pîroz dikîm. Vê eydeke bi xêr û silamet werê bi ser miletê me de Rebî, bi kêfxweşî bê Rebî, ev şer ji dinyayê bişkê Rebî û Xwedê Teala dijmin bişkênê û ême bi ser kevin bi cahê Xwedê û Şêx Evqadir em hew xwîna va keç û xorta bînîn. Înşallah em ê bi ser kevin û ew ê bi damirin bi cahê Xwedê û Şêx Evqadir û vê rojiya Remezanê înşallah. Xwedê Teala wa neşkênê Rabbî înşallah înşallah Xwedakî me heye înşallah em Xwedê hevalê me ye. Li vê êşê înşallah ji nav miletê me bibê Rabbî û bibê Rabbî ev êş bi dijmin kevê bi cahê Xwedê înşallah ne xort û ne keçê me û ne xitiyarê me û ne zarokê me înşallah vê êşê ji dinyayê bibê û înşallah herê dijmin bi cahê Xwedê û Şêx Evdiqadir û sax bin Rabbî saeta we xweş yadê. Vê eyda Remezanê bi xêr û bêre înşallah keça. Vê eyda Remezanê li miletê dinyayê hemûkî pîroz dikin. Miletê Kurd hemû miletê dinyayê pîroz dikin. Vê eyda Remezanê bi xêr û bêre înşallah. Û şervanê xwe pîroz dikin. Serokê xwe pîroz dikin keça. Em çi însanêkî ku bêjî xêrxwaz e em wî pîroz dikin. Vê Remezana şerîf. Û înşallah bi zina Xwedê. Walla vê hezra hebû, vê koloya hebû, em wir qasî bi ser hev de neçûn û nedatin sûka û nebûn, çi nebû bes niha rastî sûk derketiye. Em dirê kêm e, ne weke berê ye bes kêm e, em diçin û tên bi hêviya me Xwedê ev êş ji nav miletê me hemûkî derkevê, Rebbilalemînê mezin ji dinyayê biqelênê vê êşa ha dûrî miletê xwe bikê, dûrî evdê xwe bikê û bi izna Xwedê em ê înşallah vê eydê bi kêfxweşîkî bi ser miletê me de werê. Em ê eyda xwe pîroz bikin înşallah li miletê xwe timamî û bi kêfxweşî înşallah em ê bi hevdugirtineke miletê me timam hevdû bigirê vê eyda Remezanê. Çi partiyê me yê siyasî jî înşallah ser vê eyda Remezanê lev werê yekîtiya me çê bibê em dijmin bişkênin. Wextê yekîtiya me çê bû înşallah dijminê şikihê ser vê Remezana şerîf. Serkeftinê ewilî ji gelê xwe dixwazim û ez dixwazim ev eyd bi xêr û silamet ser gelê me derbas bibê, bi xweşî û ev vîrûs ji nav me derbikevê û înşallah ev eyda werê em ê tev de bi xweşî û bi silametî bi hev re derbas bikin û serkeftin ji bo me tev de, ji bo gelê me û xas ji bo û ji bo Serok Apo.